تماشاوانên hêja Kurd ne dijminê hevin. Kurd li Bakur, Başûr, Rojavayê Kurdistanê û Rojhilatê Kurdistanê Kurd biran e. Nakokiyên wan hebin jî di rojên teng de xwedî li hev derdikevin. Ez pir bihêvî me Kurd li hev bikin û her demê hêviya min hebûye. Nûçeya herî xweş ya îro ji we re pêşkêş dikim, her Kurdek li benda wê bû, ez ê vê li ser ekranê Rûdawê ji we re bêjim. Serok Barzanî nûnerê xwe yê taybet Diktor Hemîd Derbendî şande Rojavayê Kurdistanê ji bo ku General Mazlûm Ebdî bibîne, fermandarê giştî Hesedê, dît dîmenên li pişt min hûn dibînin li ser vîdeolê, civîn çêbû, civîneke gelekî erênî û baş bû. Yekkirina helwesta Kurdî û piştgiriya Serok Mesûd Barzanî hata rojevê, tiştê ku niha li Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê çê dibe, bêguman ji bo hemû Kurdan giring e. Rast e, Rojavayê Kurdistanê beşê biçûkê Kurdistanê ye. Lê bandora wê li ser hemû Kurdistanê gelekî mezin e. Hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê di derbarê vê civînê de daxuyaniyek belav kir û got ku fermandarê giştî Hesedê Mazlûm Ebdî spasiya piştgirî û alîkariya Serok Mesûd Barzanî kir.